Niha hûn dizanin pêşketinê nuh li Sûriyê çêbûn. Em dixwazin ser vê biaxivin. Bi rastî yanî ev pêşketinên nuh hatin çêkirin, pêşketinên eskerî ku çêbûn ji bo me ne tiştekî nuh bû, em li bendê bûn û me ji bo wê jî tedbîrê xwe girtibû. Eva nêzîkî du mehan yanî em dizanin ê çêbe me tedbîrê xwe girtibû. Lê belê tiştê ku ji bo me nuh bû û ew bû ku yanî artêşa Sûriyê û hevalbendê wê wisa bi şêwazekî nişkava, bi şeklekî wisa bi xiz, bi siret têk çûn û demeke kurt de wisa herêmê ku li ser seyteret kirin hemişkî vala bûn. Eva jî bi xwe re rewşekî siyasî û eskerî nuh li Sûriyê derxist. Ji bo me rewşekî acîl derket ji bo xelkê me yî ku niha li Heleb min dizanin wê derkê yanî xelkê me li wê derkê heye gelê Kurd heye ê ku ji Efrînê koçber bûbûn hatibûn gelê me ku demekê kevinayî li Heleb jiyan dikin hebûn. Eva jiyana wan kete xeterê li wê derkê hêzê me ê mehellî hene ji zarokê wê xelkî ne ewna wê derkê gelê me li wir diparastin ji ber ku hêza wan tenê têrê nekir. Me li vir hewl da ku em korîdorekî însanî vekin ji bo ku em xwe bigihînin gelê xwe û wana biparêzin. Lê ji ber ku yanî hêzê artêşa Sûriyê hevalbendê wê ev herêm tev da terikandin, varetekî mezin çêbû. Hêzên ê grûpên ku girêdayî dewleta Tirk û dîsa hêzên dîtir ev Herêm ew dagir dagir kirin ketinêkê û ev jî bû sebeb ku ev korîdora ku me çêkirî bi ser neket û hêzên me qismek ji wan vegiran vê herêmê û ber wê jî valatiyek hate çêkirin. Ji bo ku em kanibin gelê xwe ji werkê derxînin me birê hevalbendê xwe yê Koalîsyona Navnetewî me em ketin hevdîtinan, levhatinan û di encamê wê de jî Bi alîkariya Koalîsyona Navnetewî me beşekî mezin ji gelê xwe ê Tirifat Şehba me anî vê herêmê û ane jî em hewl didin ku ê mayî jî em wana bînin va herêma ev li. Hûn dizanin niha li mijara taxên ê Kurdî li Heleb mane li wê derkê hejmarekî mezin ê gelê me heye ji 250,000 bîtir xelkê gelê me li wê derkê heye niha di bin xeterê de ne dorpêçê de ne li wê derkê jî hêzên me ê mehelî hene ji xelkê wa taxan in heta ne bi qehremanî gelê me diparêzin heta ne vê heta vê astê heta vê demê jî di çeperê xwe de ne diparêzinin em dixwazin Pirsgirêka taxên Kurdî li Heleb birê diyalogê di çerçevekî ku xelkê me li wir bimîne, nasnama xwe Kurdî biparêzîne û li wê herêmê kanibe ew jî tê de cî bigire, di Heleba nuh de cî bigire. Di vê çerçeveyê de hewldanên me hene ku em çareseriyekê jê re bibînin. Belkî wî jî dibîsin vê demê tehdîdê dewleta Tirk li ser herêmê me hene, bi şêwazekî resmî jî hene, her dikin ji bo Minbicê dibêjin, ji bo herêmê me Ê dîtirê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibêjin, Bere jî me dabû xuya kirin. Em dixwazin pirsgirêkê bi dewleta Tirk re bi rê çareserê, bi rê diyalogê çareser bikin. Dîsa di vê alî de jî em dizanin hêzê koalîsyonê û Rûsye ewane jî ji bo ku tansiyon dakeve, li va herêmana tansiyon dakeve bi dewleta Tirk re hewldanên wan jî hene. Lê belê em careke din jî dibêjin me li va herêman serî de Minbic herêmê dîtir ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev demek ev çar sal in em tedbîrê xwe tedbîrê xwe digirin, amadekariyê me hene û em ji gelê xwe re jî dibêjin ji va herêmana ku hêza me têrê dike di hêza Sûriya Demokratîk de ku em wana li hember hemû şêwazê êrişan biparêzin. Ji ber va êrişên dawê valetekî mezin li li tevayî Sûriyê çêbû, li Badiya Sûriyê çêbû, li herêmên ê Xerbî û Başûrî Dêrezorê, Reqqa, Tebqa hatin çêkirin. Hêzên rejîma Sûriyê ji vê deran kişiyan û em dizanin ev valetiyek ku çêbûyî di serî de DAIŞ dadigire. Ana gelek agahî em digirin ku DAIŞ hinek cih girtine, Xebata xwe xortir kiriye, êrişê xwe xortir kirine. Dîsa hêzên dîtir jî ew ne jî hewl didin ku va herêmana bigirin. Li vir metirsiyek li ser gelê me çêdibe. Li va herêmana ji bo ku em va herêmana biparêzînin, em gelê xwe li li va ciyan yanî li va herêmana em biparêzin li Dêrezorê, Reqê, Tebqê çi dest me heye em dikin, em tedbîrê xwe jî digirin û em gelê xwe re dibêjin gelê me li va herêmana ku gerek li der li gel Hêza Sûriya Demokratîk Bêtir kom bibin û bi hev re tekoşîn bikin ji bo ku em karibin va herêmana bi şêwazekî xurt biparêzînin. Em ê gelê xwe biparêzînin. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê ji berê daha xurttir em ê biparêzin. Lê em dizanin rewşekî nuh li Sûriyê çêbû. Ev rewşekî eskerî nuh e, rewşekî siyasî nuh e. Ev pêşketinê dawê dide xuyakirin ku pêwîstî bi çareseriyekî siyasî heye. Em di Hêza Sûriya Demokratîk de ji bi çareseriya siyasî re ne, bi diyaloga siyasî re ne û dîsa di bi pêkanînê qerarê navdewletî derheqê Sûriyê de di serî de qerara 2254 em bi wê re ne û em dizanin ji ber ku di pêvajoyê berê de deh salê guhirtî ê berê de nûnerên Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji ber ku ne nav hevîtina de bûn, hevîtinê siyasî li Sûriyê bûn, ji ber wê ev hevîtin bi ser neketin. Aniha ji bona ku va hevdîtin bi ser kevin, çareseriyekî siyasî ji bo Sûriyê çê bibe, em hazir in wekî nûnerê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em jî tê de cî bigirin û em pêwîst e tê de cî bigirin ji bo ku çareseriyekî siyasî li tevayî Sûriyê pêş bikeve. Li herêmê weke Şehbayê hêza herê û bi giştî hevalê jin yê ku di nav hêza herêyê de jî heta kêliya dawî di Şehbayê de li beramberî hêza êrişkar ya ku bi rastî bi navê cûda cûda êriş kirin û em dizanin yê ku vê hêzê bi rê ve dibe dewleta dagirker a Tirkiyeyê ye. Di vê manê de hem li Şehba hem li Helebê Hêza me a jin pêwîst kir ku bi gelê xwe re ji bo parastina gel û herêmê û hemû jinan tevlî hêza pêşengtî û heman demê de di wextê de bersîv bide. Yanî weke hûn jî dizanin QSD, YPG, YPJ ji bo parastina vê gelî kete rê û parastina gel kir. Heman demê de dema biryara vekişînê jî hat girtin Bi vekişînê re vegeriya cihê xwe ema niha di Helebê de hêza parastina taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kî di nav de jî weke hevalê jin hêza yekîneyên Şehîd Jiyan Tûlhildan ya ku xwe bi rêxistin kiriye wê li beramberî êrişê ku çêdibe kî di Helebê de esîrên ku ketin dest Ji nav de hevalê jin jî hebûn. Ev hevalê jin ê ku girêdayî yekîneyên Şehîd Tûlhildan bûn, Şehîd Jiyan Tûlhildan bûn. Li beramberî vê êrişê yê ku tên kirin em hemî dizanin ku cîhanek di bin tehdîda de ye. Herî zêde jî di êrişên DAIŞ'ê de heman demê êrişên çeteyên girêdayî dewleta Tirk ê ku herî zêde dijminatiya jinan dikin ji bo çand, Ji wirtê rabikin û qirkirina gelekî bidin çêkirin. Li beramberî vê hem YPJ hem jî ev hêza me yî heyî wê bi hemû aliyan de hem di amadebaşiya de bê hem jî di wextê de wê bersîv bide. Ji bo wê jî em ji raya giştî re dibêjin ku bi rastî dewleta Tirk û ev hêzên girêdayî dewleta Tirk dibê di qanûnên navnetewî de bên darizandin û li beramberî helwesta ku tê kirin esareta hemû jinan di şexsê va jina de carekî din dijminatiya jinan yê ku tê kirin tûlgirtin bê çêkirin. Li ser vê bingehî jî em weke YPJ ne tenê ji bo taxên Şêx Meqsûd û Şehbayê ji hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyê re di amade ne ku him gelê xwe him jî hemû jinan biparêzin.